Rewangeha Sûriya mafê mirovan raportek li ser êrişên ku balafirên rejima Sûriye li bajar û bajarokên Sûriye ji bîstê cotmeha sala 2014 ta bîstê îlona sala 2015 de an ku yên 11 mehênborî de encam dayên amade kir. Di wê raportê de Rewangeha Sûriya mafê mirovan eşkere kir ku di her 11 mehênborî de balafirên rejima Sûriye 38,199 êriş birine ser tevahiya bajar û bajarokên Sûriye ji Dêrazorê, Talazikiyê û Idlib û Derayê. Rewangeha navborî her wiha eşkere kir ku balafirên rejimê 17,954 êriş birine ser Der'a, Quneytara, Dêrazor, Heleb, Idlib, Swêda, Hems, Hesekê, Reqqa, Hema û Şam û gundewarê wê. Her wiha di van her 11 mehênborî de û di encama bombabaranekirina rejima Sûriye bi bermîlên teqîner li ser çend bajarên Sûriye 6004 kesên sivîl bûne qurbanî. Di nava wan de 1253 zarokin, 863 jinin û 3888 mêrin. Di heman demê de 2000 kesên sivîl birîndar bûne. Rewangeha navborî her wiha ragihand ku di encama wan êrişên esmanî li ser bajar û bajarokên Sûriye 3272 çekdarên Ketîbeyên İslamî mîna rêxistina Daeş û Eniya el-Nusra hatine kuştin û bi hezaran çekdarên rêxistinên navborî birîndar bûne. Di dawiya raportê de Rewangeha Sûriya mafê mirovan bangê li Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ji bo çareserîkî ji şer û kuştina ku li Sûriye berdewam dike bibîne û daxwaza dadgehkirina tawanbarên cengiyên li Sûriye kir.